Em ê îro qala belgefîlmekî bikin. Navê belgefîlm bi tirkî Yıkılacak Duvarlar, yani dîwarê ku wê bêne xirakirin. Heta anha tê zanîn gelek siyasetmedarên Kurd hatine girtin. Gelek jê hêjî li girtîne, ne yeke ne du duyê ne hezar e. û gelekê wan jî koçber bûn. Belgefîlmê ku em anha qal dikin jî ser vê meselê hatiye kişandin, hinek kes wekî sembol ji xwe re girtine, bi ser wan ra mesele aniye ziman. Hebûn Polat û Şerîf Çiçek ev belgefîlm kişandine. Belgefîlmekî xweşik e. Hûn ciyekî rast hatin lê temaşe bikin. Bi kurtahî em bibêjin. Gulten Kişanak girtî bû. Ji bo wê bi keça wê evîn Kişanak re axivîne. Fîgen Yüksekdağ hêjî girtiye. Ji bo wê bi mêrê wê Sedat Şenol re axivîne. Aysel Tuğluk demek dirêj girtî bû. Ji bo wê bi birê wê Alaaddin Tuğluk re axivîne. Ev her sê karakter ji hundir hilbijartine. Karakterekî jî ji derve yani ji yên sürgûnbûyî. Ew jî Sîbel Yiğitalp e. Bi wê re jî hevpeyvîn kirine. Belgefîlm bi ser van çar karakteran re dimeşe. Hestên malbatên wan ên li vê derê xweşik anîne ziman. Ji yên hundir wêretir yên derve çi hîs dikin, çawa hîs dikin, dema diçin hevdîtinê, dema ji wirtên û dema bêriya wan dikin, çi hîs dikin. Belgefîlm vê hîsî derdixe pêş, hîsekî gelekî muhîm e. Min ji derhêner Hebûn Polat pirsî, dibêje me xwest tiştek şîrîn çê bikin. Bi rastî jî belgefîlm hestekî cuda ye, belgefîlmekî şîrîn e, xweşik e, diherike, ne ku wisa tiştên dijwar û sloganan bavêje. Hestan derdixe pêş. Yıkılacak Duvarlar, gel rojekî hûn ciyekî rast hatin lê temaşe bikin.